Ev der beriya Mêrdînê ango deşta navçe Qoserê ye. Ji pazdeh gulanê ve makîneyên çinînê di nav zeviyên Dexlûdan de ne. Ji ber ku ev herêm germtir e, çinîna Dexlûdan li gorî herêmên din ên Bakur zûtir dest pê dike. Piştî ceh çinîna genim jî dest pê kiriye. Roja yekem a cejnê li herêmê baraneke zêde û tayrokê lêkiribû û Dexlûdan ketibûn. Ji ber vê yekê makîneyên çinînê hêdî dixebitin. Cotkarên herêmê amaje dikin ku îsal baran dereng bariya. Lê dîsa jî li gorî salên berê sedê pazdeh bîst dahat baştir e. Valla em karê biçerê dikin. Îro em ceh diçinin. Rokî diroydin em genima biçinin. İşî biçerê em dikin. Valla îsal baş xwane, îşallah ê baş be. Ve ana ceh bejî diçinin, natî avdanê gelek baş e cehî. Em zeviyê belaj diçinin. Ka ji me re ye. Berê dolma nas dînin. Qarşî ka em diçinin. وهم لغربتين ام ارض چنن وروكي بري روكي ام بچنن جمرد ها چتره اگري بعرض خلكه كبه بيوي بشوته ويج زيان ببه جبو شواتي لما ام پیش دم دبه نما بريكو اگري كم زاويه ملته بچنن بلا اوجي سرار جنبينن ام جبروي ام تنم سشار وحفتا كم بري وانجم لفدري حاضرن جبروي كم دبن اگاغاكو اگري كي درجي ام پیش ده ام پیش اگر ببرم Nirxê Dexlûdan jî li gorî salên berê bilindtir bûye û ev yek ji bo cotkarên ku bi lêçûnên zêde cotkariyê dikin baştir e. Li gorî kalîteya wê kîloa genim di navbera lîreya ku 600 qurêş û lîreya ku 850 qurêş de ye. Kîloa ceh jî di navbera lîreya ku 300 qurêş û lîreya ku 400 qurêş de ye. Kîloa nîskan jî 4 lîre û 150 qurêş e. Dexlûdan li deşta Qoserê tên berhev kirin û ji bo bajarên cuda yên Tirkiyeyê tên şandin. Serokên avanda Dexlûdan û bazirganiyê ya Qoserê Mehmed Şerîf Öter dibêje, nîsko genim û ceh sê cureyên zat ên stratejîk in û divê piştgiriya cotkaran jî divê çarçûbeyê de werekirin. Mehmed Şerîf Öter dibêje, pirsgirêka herî mezin bilindbûna nirxê elektrîkê ye. Ana av erdamenî beriyê a Mêrdînê erdikulo bereketli ki ceh û nîsk û genim wexta gotê danhev tê çinîn piştî 10 rojê din êşîna wê bi garis. Got bi garis ew garis jî ke dora 2 milyon ton ji vê belgê vêrim tê. Yani vêna hem ekonomiya rizqê îsanê cotkariyayê hem ê metewayê. Ana ji evena jî giş bi ava bîran çêdibû. Ava bîran ji ber got sal quraq dibe her sal çiftçî kolin ana bîrê me çûne dora 4-5 metre. Ji ber got bîr kûr bûne pir mesrefa ceryanê dire. Xwe got ceryan tune be ev av tune ye. Cotkariya nema xelas dike. Yani wexta ji 500 metrî av derdikeve pir ceryan lê dire wî mehsulê wê salê gişî bifroşin têrê nakeye. Got dewlet destê xwe navê ye û ji xwe tarim dibên çi ye dibe millî serwet e. Îsal li herêma Mêrdînê genim zêde hatiye çandin û li gorî ragihandina cotkaran sedê heştiyê cotkariya genim hatiye kirin û sedê bîst jî cotkariya nîsk û ceh hatiye kirin. Dûnima genimê be jî 400 heta 500 kîlo dide. Tê çaverêkirin ku dûnima genimê avî jî 600-700 kîlo bide. Li deşta Qoserê beşeke cotkariyê bi ava bîran tê kirin. Av jî bi elektrîkê tê derxistin. Cotkar dibêjin dahata wan yan ji elektrîkê tê têra lêçûnên elektrîkê nake û divê ev rewş li ber çavana were derbas kirin û divê rayedar demildest ava bendavê bigihînin deşta Qoserê jî. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Beriya Mêrdînê.